Bi bernameyeke din em dîsa li ser ekranên we ne. Îro mijara bernama me bawerî rê dide Xwedê û Mesîhê wî ku jiyana me de karê xwe dike. Mêvanê me yê stûdyoyê dîsa birayê Milazim em bi hev re ne. Hûn bi xêr hatin. Roja baş bo Soj temaşevanê me yê delal em Rema Xwedê, dua dirûskê Xwedê we re dixwazin. Em jî spasdar in. Birayê Milazim li vir êdî Meselekî heye Lûka serê 80 41 42 û 49 56 da dewam dike. Ji bona wê yekê ew der ku tu dibêjî min lê nihêrî min lê nihêrî bona mervekî ye. Wir dibê mervekî navê Yayro Lûqa 8 41 42 dan da dibêje. Ew serokê yanî serkarê kinîştê bû. Kinîşt ev der bû ku cemaet heftê carekê li wir top dibûn peyva Xwedê dixandin ewî dixand cemaetê dibîst. Ew serkarê wir bû. Hat dibêje xavî te nigê Îsa. Hîvî ji Îsa kir ku bê mala wî. Çima? Dibê çimkî tenê qîzeke wî ye tayê tenê hebû. Ku her qîzên din nîbûn. Tenê ew qîz bû. Nêzîkî 12 salî. Ew jî wisa halê giran de bû, em ji nexweş bû ku ber mirinê bû. Hîvî kir ku Îsa here Îsa hemî dest pê kir here cima dorê bû heta ku bigihîje mala wî heta ku ça bêje qîzikê bibîne ji mala wî serwêrî meriv hatin vir serhatî dibêje gotine serwêr gotin qîza te mir îdî zehmetê nede dersdar. Bi rastî vir çi tê kifşê? Ew meriv baweriya wan kêm bû. Wan bawer dikir. Heta hê keçik nemiriye, heta hê bîna wî berpoz wî çi di bîn dêv de heye, Îsa bê qenc ke. Lê vir dibe îdî mir gumana xwe birîn. Îdî mîna çi bijin Îsayê bê çi bike? Mir îdî zehmetê nede dersa bira ew riya xwe de here tu vegere were cem qîza xwe mirî. Îsa bihîst. Îsa bihîst çi got? Got netirse tenê bawer bike ew ê bijî. Gote Yayro bavê keçikê. Netirse tenê bawer bike. Peyman mîna çi danî. Heger te bawer kir qîza te yê zêndî be wê rabe. Heger na de êdî na. Qîzê mirî jî bimîne. Wisa Kifşe ku bavê keçikê em ji Yayro bawer kir, guman anî. Gava ew çûne malê, mal dibê. Nehişt tu kes here hundir pêştî Petrûs, Yohana Aqûb û dê bavê wê qîzikê. Sê şagirtên xwe hilda û dê bavê keçikê mîna çe bi şedan, pênc şede li wir. Çûne hundir. Hingê hemû digiriyan, şîn dikirin. Îsa got negirîn, ew nemiriye lê hênij ye. Lê dibêje cimatê yê wir rûniştî qerfê xwe pê dikirin. Çimkî dizanibûn ku ew miriye. Vir ji ne Îsa ser qewata xwe, ser zoraya xwe guman bû. Wî zanibû wê çi bike. Cimat dinêre miriye. Digirîn, dizêrin keçik ranabe. Ji dengê wan Îsa ra ew ji dengê wan keçik ranabe. Lê Îsa zane ku ew deng bide keçikê rabe. Ê heger ew deng bide keçik rabe bona wî nemiriye. Hênij ye wekî wek yek ketiye xewê. Lê dibê wan qerfê xwe dikirin. Çima? Çimkî zanibûn sed selef miriye. Ev çi hatiye me re mirî re divê hênijî ye. Tiştê ku meriv bawer nake ji qewata wan yan zoraya wan dere, karebûna wan dere, ew ew tişt yek jî tiştekî din bêje ew dibe tiştekî mîna pê kenî. Lê çi bû? Dibe Îsa got. Qîzik rabe. Û ruhê wê lê vegeriya. Û cî de rabû, rabû ser xwe. Îsa ferman da ku xurek bidinê. Dê û bavê wê zendegirtî man. Lê ewî temî li wan kir ku vê yekê tu kesî re nebêjin. Vir tiştek jî meriv niha merivê Vê vî zemanî gelek hene ew bawer dikin tenê ew qalib in, ev laş in. Tenê xûn digere ew haşxa nînin. Gelo ruhê me heye? Te bîstiye qe ku meriv bijin ruhê me heye, ruh çi ye? Lê li vir şehadetî de dibê laş wira bû, ruh ne nava canê de bû, nava laş de bû. Ji bo wê yekê kitêba pîroz dibê laş miriye bê ruh. Gava Îsa got rabe, ruhê wê vegeriya, hukum kir. Ruhê vegeriya lê ez naxwazim de ser tiştên mayîn giran bim, lê peymana Îsa dixwazim bibînim. Peyman danî, netirse, bawer bike qîza te yê rabe. Her wiha me di serhatiya Lazar de jî me dît ku. Belê. Lazer nas bû. Îsa Lazer nas dikir. Xwişkên wî Marta û Meryem hebûn. Gava Lazer nexweş ket, wek wî zanî wek mîna hev bû ev serhatî kêm zêde. Gava hê nexweş bû, wê wan meriv şande cem Îsa, gundê din dabû Îsa. Zû were Lazer nexweş e. Nexweş e Îsa xwe derengî xist Lazer mir. Îdî gava Îsa çû bi miriyê çar roja bû ha. Binêre wan belkî pênc, şeş, heft roj pêş de gotibûne Îsa. Lê îdî Îsa ha qas derengî bû. Lê wir dibe riya nîv rojî bû ha wekî here. Îsa ha qas derengî bû heta bimire. Didît ku ew bawer nakin, guman nakin. Îsa hişt ku ew tişt bibe ku ew dest pê kin baweriya xwe Xwedê bînin, baweriya xwe Îsa bînin ku Mirin jî ber Xwedê ne tiştekî zor e. Bona me evda gelek tiştek giran e. Lê bona Îsa ne tiştekî giran e ku mirî zêndî ke. Û çi bû? Got gava çû xwişka wî yek hat, berta payêşta hat. Paşê belkî saetek şûnda heger çiqas wext xwişka din hat. Îsa hela neçûbû mala wan hatibû tu ber gund sekinî bû. Hat gotina wê ya pêşê ya xwişka mezin ev bû. Rebî yanî dersdar mamoste heger tu li vir bûyayî birê me nedimir. Hat xwişka din jî sa got. Heger tu li vir bûyay, birê me nedibir. Belkî wan hev rasta nava cemaet de gotibû, Xazî Îsa zû bihata. Dîsa baweriya wan ji mîna ya ewan mervan e yê pismamê ya Yayro. Ay heta hê bîn ber pozê wî de hebû. Hela heta hê ruhê wî ber bû, Îsa tiştek dikaribû bikira. Lê nayê de mir. Çû. Belê. Çû. Dîsa hat Îsa got we li ku kiriye tirbê. Birin cî nîşan danê. Cî nîşan danê Lê ew ne difikirîn Îsa dixwaze zên dike. Wan tirê aqasî hatiye ser tirbê, ser tirbê bigirî mesele. Ser de jî got niha bên dide. Belê. Îsa dibê gava hatin gotin Xudan heger te li vir bûyayî merivê din jî gotin evî ku çavek yê kor vekir nikaribû hevalê xwe bikira ku nemira. Dibê Îsa hêsir barand. Hêsir barand cimatê ku çiqas Lazer hez dikir hela bona Lazer digirî. Lê Îsa bona Lazer nedigire bona wan miriyê wir digiriya ew ê rê diçin. Îsa ser koraya dilê wan digiriya. Heger tu zanî du deqa şû de ew mirî wê rabe çima bigirî? Nagirî. Îsa bona nebariya wan digiriya. Paşê got hela kevir wê dakin. Mertayê got, Rebî îdî niha bîn ketiyê. Ve nekin ba cê boş badê hewa. Lê wir ev vir kifşkiriye belê zaf baş kifşkiriye. Got Îsa got Merta Merta min te re negot heger tu bawer bikî tê rûmeta Xwedê bibînî. Demek ay giranî niha em dikarin ser tiştê gelek hewas binir lê vir giranî ser bawerkirinê çawa te got pêşniyara te ew bû ku gava meriv bawer dike rê dide Xwedê û Mesîhî ku karê xwe jîna wî de bike. Gelek meriv dixwazin Xwedê dibên were hewara me, were alîkariya me, ka karê xwe bike, ez nexweşim min silamet ke, yan rêkê de diçim alî min bike. Ev ne guneh e, ne şaşî ye ku meriv dixwazin Xwedê alîkariya wan bike yan dest xwe dirêj wan ke. Lê peyman heye, ev e, heger bawer kî, Tê rewşa Xwedê, tê rewşa Xwedê bibînî. Yanî bawerî rê dide ber Xwedê, rê dide ber Mesîh ku karê xwe jîna te de bike. Na yek belkî me dibê nexweş e. Ev ji gelekî heger tu bawer kî tê qenc bî. Îsa bawer kî. Demek Îsa deng da, Lazer derkeve. Lazer derket, hat îdî dûmayî nakim lê vê peymanê dixwazim em rind dîna xwe lê bidine wê yekê. Heger bawekî tê rewşa Xwedê bibînî. Rewşa Xwedê her tiştî de dikarî bibînî. Rûmeta Xwedê. Mesele nexweşî qenc dibî, tinebûnê de qenc dibî, şer e welatê te de Tu zanî şer ji tiştekî xirab e, malê meriva xirab dike, meriv têne kuştinê. Meriv dikare bi bawerê şer jî bide sekinandinê. Hewcetiya te ye. Xelq nayê dewsa te bêje ez birçî me nan bide min. Tu birçî tu bixwaze. Şer welat te bixwaze bêje Xwedê haştiyê bîne. Evî xûnî bide sekinandinê, evê qezê tiştî mezin jî Xwedê dike. Gelek bûye bi dua şer welatan da sekiniye. Bi bawerî hemî. Îsa got cîkî din got heger hûn bawer kin hûn dikarin çiya cî biguhêzin. Ji bo wê yekê peyman bawerî ye. Te bawerî da Xwedê. Baweriya xwe Xwedê anî Îsa Mesîh wî anî bizan be Xwedê wê karek karê xwe problema te de bike. Lê na bawerî çi ye? Hemî bawerî ev e. Bi, bi zimanê zelal bêjim paşê heqiya baweriyê bêjim. Ku ez qebûl dikim yanî hildidim çi ku tê gotinê ew isa ye. Amîn. Heger bona berê dibêje, mesela dibêje Xwedê ev kar kir, ez hildidim qebûl dikim ku rast e ew tişt hatiye kirin. Min nedîtiye lê ez hildidim dilê xwe yan fikira xwe. Yan bêje niha wê bibe. Bona çi demî gotina Xwedê tê gotinê em hildidin. Belê heger niha ye wê bibe. Heger bona dema wê bê ye em bim belê wê bike. Mesela ez nexweş im, ez dua dikim dibêjim û bawer dikim Xwedê wê min qenc bike. Ev qebûl dikim. Ev e bawerî. Tiştê nedîtî em hildidin çawa wê Xwedê ça gotiye wê sa bike. Bawerî lê çima em dibêjin rê dide ber Xwedan pêşe Xwedan. Bawerî eva heqî ye. Xwedê dibê kitêba pîroz de cîkî nivîsare dibê Xwedê gelek zor e lê zordestê tu kesî nake û bi destê zorê nakeve jîna yekî. Xwedê gelek zor e. Mîna ça mesele niha yek bê mala te mala te derê te dixe. Tu mal lê yî, li malê yî. Qeweta wî merivî heye. Lê xe derê te bişkêne bikeve hundir. Lê derê te dixe. Gava tu derî venakî ev ne rast ye derê te bişkêne bê hundir. Ev bawerî jî derî vedike ber Xwedê ku bê tevî te be, jîna te de be. Xwedê li rast e zor e. Dikare derya bişkêne. Lê ew çimkî heq e, pîroz e, ew bi zorê derê te naşkêne nayê nava jîniya te. Ji bona wê yekê ev bawerî derîk e. Yan weke destek e ku Xwedê dibêje hilde. Tu gey dest xwe dirêj kî hildî. Xwedê zorê nake devê meriva xorakê. Hilde tu bawer dikî bi baweriyê hildidî, rê didî ku ew bigihîje te.